Berî dinya li hev keve û berî vîdyo gelek dakevin û cemaetê ehl bid'a zimanê xwe dirêj bikin. Em cema qaîdek heye, em dibêjin tiştî Pêxember aleyhî selatû weselam ji me re gotî li meselê îbadetê de em dikin. Tiştê me nehî kirî em dûrî wê derin. Pêxember aleyhî selatû weselam got kullu bid'atin dalale. Her bid'at wendakirine. Teyib. Pêxember aleyhî selatû weselam got kî kirinek bike ne ji kirinî me ye li wî vedigere. Yani e ew kirinî nih kirî li wî vedigere. Tiştek heke li te vedigere yani ne şeriatî Pêxember aleyhî selatû weselam wekî الاحتفال بعيد مولد النبوي على اساس ولاد بيجن يعني احتفال بعيد مولد النبوي يعني تجنيخا برجبوني بيخمبر عليه الصلاة والسلام دينا بيجن اري ev tişta baş e ne xerab e. Ê te tişteke ziyad dikiye li dînî Allah subhanahu ve teala da. Yani çi qazeta ye? Qazeta pêxember zanî bû û ji me re negot eva ta'ne pêxember aleyhi salatu vesselam. Te rîsaleta ta'an dikiye. Qazeta pêxember tişteke zanî bû ji me re negot. Ne wila. Yani tu bijî nizanî bû û dîsa ta'ne pêxember aleyhi salatu vesselam. Yani qazeta pêxember rîsale kamil nekir. Taban dejnî xwe bi rojbûnî pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dînin eva piştî dewla Fatimiye hat. Ama bere tune bû. Çima Aişe radiyallahu anha wila nekir. Çima Ebu Bekir Xwedê li wî razî be li ser wî razî be wila nekir. Çima Ömer wila nekir. Çima Hasan el-Basri wila nekir. Çima Tabi'i Tabi'in wila nekirin. Çima İmam Malik wila nekir. Çima İmam Ahmed wila nekir. Ev sufiye hatin wana wila kir. Feşbûna wila yani bid'ate rastî her bid'ate wan dakirine kaş xwe hebne û ziyad mekin. Dînî Allah subhanahu ve teala xiyaya watî xiyam kirine fe ziyadtir ne lazim e. Wina dibe em ji dînî Allah subhanahu ve teala kêm bikin.